Temaşevan û bînerên hêja. Em ê bernameyekê taybet li ser hilbijartina Parlemana Herêma Kurdistanê digel rêzdar Eyûb Babo Barzanî pêk bînîn. Di vî bernameyê de em ê li ser çend teweran yan çend serxala rawestîn. Aye ev hilbijartine wê bibête sedema wê yekê ku hevsengiya hêzên siyasî yan nexşeya siyasî li Herêma Kurdistanê guhartin li ser çê bin yan ne û ev hilbijartine çi cudahiya wê digel hilbijartinên dîke de hene? Çi fakter dibine ho hokarê di vê yekê, sedemê di vê yekê ku ew hevsengiya siyasî bête guhartin? Aye dibe ku êdî dengê gel ewha bi hêz bibe ku bişêt xwe ji xapandin û em bêjîn gef û hereşe û we dek û dûlabên hêzên desthilat xwe biparêzît. Van mijara û mijarên dîke jî digel rêzdar Eyûb Babo Barzanî giftûgo bikin. Tu gelek xeratî ser ser çawa. Gelek spas bo vê pêvadariyê. Li babet hilbijardina nû ya ku em dibînîn evro yenî li 80 û bi Oktoberê dê dest pê ke. Yenî divê em beze tişt bêxîne ber çavê xwe biraya min. Çend cara hilbijartiniyê bûyî li Kurdistanê ve 32 sal e tiştekî wisa ye. Mumkîn e zêdetirîş e. Întîxabat her dibin. Hilbijartin her heye mewcûd e. Û heme caraş ev axiftineyê hatiye kirin ya bê gerde, bê sexte ye, ya nezîh e û ya pak e û ev şemî yanî mêşkê xelkê pir kirî pakî û ê rêzgirtin li dengdere ev çi heme yê gotin. Lê heme caraş heta niho ya derketî tezwîr herî hebûy rêz li dengdere bi hîç şêweyekê negirtiye. Mixalefatên zorê mezdê kirî li xelkê mecbûr kirî, xelkê tirsandey, xelkê kuştey. Yenî li ku em careka dî temaşe bikeyne ve mêjûa hilbijartina li Kurdistanê qet bi wê şêweyê niye ku tu bêjî dilxweşker e. Çunkî muşkîla esasî çi ye lêre? Pireya min a ev ê ku desthilatdar îman bi Demokrasiyetê niye. Îman bi hindê niye ku yanî miletê gelê Kurd li wê derê ku heqê der yanî derbirîna reya xwe ya hey, fikrê xwe terh ke li li gel hemiya û heqin û mafin nadene xelkê. Yanî ez dê batî xelkê tişt dibêjim. Ez dê batî xelkê rêya dê dê vejwêrim hû ye hû baş e hû xirab e. Yanî xwe danê bedîlê milet e. Belê. Baş e fikra te yanî vê hilbijartinê dibêjin yanî hem fişarê derveyê teyn ê nevdewletî hem fişarê hundirînê teyn di nav xwe de û hem jî yanî zirûfên siyasî we dixwazin ku bi rastî hilbijartineka pak bête kirin. Yanî çunke hindek cudahiya heye vê hilbijartinê digel hilbijartinên dî. Yanî ji wan ke gelek behsê te kirin dibêje ber ku berî niha em bijîn komîsyona hilbijartina herêmê ku di bin destê wan de bû lê niha komîsyona hilbijartinê ya bilind ya Iraqê serperiştiyê dike. Hêleka dîke berî niha baznek bû niha kirine çar bazne û gelek tiştê din em we heyetê derve bên çavdêriyê bikin we Gel jî geştiya radeyekê ku dikare xwedî li dengê xwe derkeve. Yanî nêrîna te yanî ev faktore bes nîne yan faktore din gerek e ku ev hilbijartine bi awayekê pak yan bi kêmanî ku gelek eger sexteş bêne kirin sexteke bi wê derecê nebin ku em bêjin encamên hilbijartinê tam bêne guhartin. Belê. Yanî tu zanî lêre em hinde yanî. Faktera bêxîne ber çav. Yek lê hilbijartin ya tête kirin li jêr heymena yanî kontrola hîzba, hîzbê deselatdar. Hîzbîş ne hîzbek medenî ye, hîzb deselatdar e, yanî çekdar in. Û ev çekdariye li hemî devera, li hemî mentiqa teqrîben li hemî gunda ti mewcûd in. Parastin û yanî sazmanî emniyet herê destê hîzba da. Yanî hîzb musellet e kontrola hemî barê jiyana herêmê diket. Hizb ne hikûmetek, hikûmet aîdê hizbê ye. Hemî tiştek aîdê desthilatê. Hizbî ji kê ye? Desthilata yek du kesek in. Yanî efrad in. Mesela ku me got hikûmet mumkîn e dê hête ber çavan mecliseke, komîteyek mezin. Ev wisa nîne. Yanî hemî tişt di dest şexsa de ye. Du şexsek lêre, du jî li Direhnê ya yan lêre zor li Kurdistanê yanî we termê bi kar tînin. Yanî deselatdara aîlî, deselatdara binemalayî tiştek dibên yanî meşhûr e li li Başûrê Kurdistanê ve ve terme. Yanî hemî tiştekî destê wan de. Min ne bawer e ku li yanî li jêr kontrola va tu çekdar xelk bi twanî bi şêwayekî azad reya xwe derbirî û paşan jî yanî her bû agadarî min dostê heyloyê derê telefona bo min dike û însanê rastgûn e ji heqîqet de yanî ne mubalaxa û çi nakin bêjin serahet Tinêr neme dibêjin yanî tu dengê nedey dê meaş li te birîn, tu dengê nedey yanî dê kete wehedi dê te derkeyn li mentîqê û hink me lazim e dengê her bide nabî kes paşekeşiyê bike li vê dengdanê. Ew ê ku emrê wan li 18 sal heye hemû yê xelkê gaz dikin were filancî dê filan kurê yê wa dihê bû axivî dê bêtê hû bikene hû nekene ve çi hemû yanî aşkera ye. Belê lê yanî eger bêt û hejmara dengdera zêde bibêt çunke li gor tekîda ku Iraq diket Yanî Komîsyona Hilbijartina Iraqê dibêje heta em bi xwe jî nizanîn ka kê deng kê daye. Yanî ev em bêjîn baweriyekê dide xelkî ku gel berev sindoqê dengdanê bin. Yanî eger jimara kesên ku tevlî bi hilbijartina bin û têne ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin, vî çaxî dimîn teve ser xelkî. Yanî eceben ev salê dûr û dirêj. Yên zulmê, bêpareyê, birsîkirinê bandor li ser wan nekiriye ku êdî fikra wê hindê bikin, yanî bi kêmanî wek ku dibêjin toleka siyasî ji hizbê deselat bikin yan ne. Tu zanî êdî lêre yek muşkileye hey, komelga me, komelga kurdî ya başûr e. Yanî ku tu baş nêrînê yanî li ser vê mewzuayê bide dê ye netîcekê zor ew. Meselen ev komelgaya tu dê pirsa xwe ke ev hexwe mirov pirsê xwe çawa razî dibe ve komelgaya du îdare hebin. Çawa razî dibe ev komelgaya du emin hebin. Du serok hebin. Du tewecuh hebin. Yek li bo Tirkiya yek li bo Îranê ye. Yanîş tu yanî dibêjî ev du welat in. Xelkê komelga me yanî eger hişyariyeka temam hebaya bi reya min ev tişte mutleqen nethate qebûlkirin. Yani tu Ev yek. Efû. Ya duyê. Yanî mewzûê yanî mustewayê hişyariyê ya gelê me bû çi vi karê wê yê naşerî, naqewmî, nawetenî qebûl dike. Yanî sualekî zor gire 32 sal e. Ev yek. Yanî derdikevî ku ve komelgaya. Zor muhtem niye bi karê ku muxalefatê deselat dike. Heta ku ve deselate pare li dest daye, deselatê wezîfa dide, mensiba dide, Yanî nabîte sebebekê reîsî ku temerudek bibî yan yanî bibêjî êdî bes e em qebûl nakin. Çi ev e yek. Yanî ve nahiya hesta neteweyî li komelgeha me zeîfek ya tê de xeleleka tê de. Ji ev xelele li tirsê ye, li pare ye, Li diayeteka zor a mezin ku hişyariya we texdîr ke yanî nehêlî esbab di zor in. Melûm e ev e geleş li bîra me ne çi yanî yê li cînosayda derbas bûy belayek mezinê bi ser hatî ku yê tirsandê yê yê perêşankirî bê hed. Îhtîmal ev tişt heme lalî we mabine bi her wesa bimînî bêjî madem yanî niho xedreka yanî ya mubaşir li ser min nîne da yê bêdeng e yê bêdeng e yanî ev bêdengê li ku derê hat çawa hatibiye ez bêjim lêkolîn neve hebît li vê bêdengê û mewzûê întîxabata ji ku bêjî dê yanî min li ser ez wê texmînê dikim ku yanî desthilat bi xwe Û ev ê ku va hilbijartina şenî saz dikin û rêk têxin û fişara derekîş li ser wa ye hey ku ka întîxabatê tund û demokrasî yanî bênaviyeka mezin peyda dibî li derê bo herêmê. Yanî ez wetv tesewir dikim dîsa wekû xapandina gelê xwe ye. Û dê mûsîqa dê peyda bî, hemasa dê peyda bî, ev întîxabat e wekî çi hilbijartinê dînî ne ev e yanî sextekarî ne û nû ye û yanî esalîbê dî hene û meqayîsê diyê hatiye di nav de û gorankariyê mezinê dibûyî li çi dibênê. Komîta bala ya hilbijartinê tiştê hû zor e dibêjin xelk dê qenaetê pê ke. Xelk zorê yanî dê qenaetê pê ke dibêjin belkî we tu bî. Bîra we ji dê çî te ve ku çend carê dî ve ve yanî ve hîle û ve sextekariyê yê digel û mileta hatiye kirin û netaîcê wê encamê wê qet Tiştek nehatiye gorîn. Mutleqen yanî nifûzê hîzbî her wekû xwe ye. Her rîaset wizara her ew e, reîs iqlîm her ew e filan ew e. Yanî gorankarî nebûye. Yanî berî ez pirsa dîfê bikim ez dixwazim hindek tiştekî zêde kem ser ew te. Yanî niha di ew miletên ku diktatorîye tê de xwe disepînin, xwe li ser diwan zal dikin. Yanî dibêjin em ê emniyeta hûn biparêzîn lê gerek e em azadiya hûn hûn bistînîn. Lê li wik me li Herêma Kurdistanê hem azadiya li me standî her emniyeta me jî nehatiye parastin. Yanî rojane dronê tênê me dikujin, hêrişê dewleta Tirk, dewleta Îranê têne ser wê, bi taybetî dewleta Tirk pitir. Nîveka devera Behdînan eger nebêjim nîvek zêdetir jî ya di bin kontrola ewê de gundî neşên biçine gundê xwe û ew xelkên ku wê derdorê ne ê diketine ji kontrola yanî postalê Tirk a yanî û ev giraniya ku heyî û ev bê yanî bêdadî û birsiyetiya heyî yanî negeştê vê astî ku ev milete Hindek awirekê li xwe vede te bo bêjî heta kengî. Belê. Bi cih tu zanî yanî lêre tu ya bigerîne mêjoyê, biçîne dîrokê. Bi hîç yanî cemawerê Kurd, miletê Kurd nabînî va mesel 58 80 sal ya sed salî çûyî temerudek hebî dijê sitemkarê xwe. Di terîxa vi miletey de wisa tu qet nabînî. Hemê temerruda gelê Kurd dijî Bexda bûye. Bica hukmê melekî bî, yê cumhurî bî, yê her kesekê bî. Bes daîmen berê tureya we, berê bilê bêjî yanî berhelistiyê, dijayetiyê bo Bexda ye. Lê dijî sitemkarê xwe tiştek nekiriye. Yanî ev e gelek gelek giring e ku tu nav mala te ya dirist nebî. Tu bi zalimekê biçî hiqûqê xwe wergirî zor zehmet e. Yanî bi reya min muşkîla esasî di şorişê Kurd de de ku dibê ew dibêne şoreş ha. Mesela bi taybetî li Başûrê muşkîla her esasî di şorişê Kurdî de li Başûrê ew e ku Ew ê ku dîfaê li gelê miletê dike, îhtîrama miletê xwe nagirî. Çespandina dadperwerî, edaletê bo miletê xwe mutleqe nekiriye. Îstîfadekê mezin ê kirî, dewlemendiyeke mezin ya bi xwe peyda kirî bi vinavê. Bes ku bêjî miletê xwe geştan bîte derava yek yanî îstîqrarê, dadperweriyê û yanî rêzgirtin li mafê nekiriye. Bes daîmen şiyê karî bû tu reya we çavpûşiyê bike li xwe, li sitemkarê xwe, wê tu reyê tehwîl bike bo Bexda. Belê. Lê heta eger tehwîl bike bo derveyê xwe jî lê Li Şingarê nekarî dîfaa yanî Êzidiya biparêzî. Li şanzdehê Oktoberê neşiya xelkê Kerkîkê biparêzî. Wextê DAIŞ hatî yanî xwe hazir kir ku wê bar bikin yanî. Yanî ev tiştine DAIŞ geşt heta nêzîkî Guwêr û tiştê wiha yanî. Yanî pir nêzîk bû li hevderê. Yanî ev tiştê wiha tiştên berçav in û ne ji bêjê ye ku mirov bêjî wê bîr bike. Yanî Tu bêjî yanî xelk heta niha negeştbîte wî astî ke belê ev e yanî neşên me parêzin we neşên me xwedî kin, neşên me birêve bibin û êdî bes e. Belê. Îca tu zanî ez bêjim yanî behs ewamil hene ku dibîte sebebekê reî yanî yê here giring bo çavpoşîna korûkî em dibînîn. Bo mîsal yanî ku hêza pêşmerge ye heye. Çend hezar e yanî jimareka zor e tê digotin û çekdariyeka baş îşe heye, tedrîbeka baş îşe heye. Lê eqîda vi pêşmergeyê eqîdeka şexsî ye. Wela pêşmergê wê hêzên pêşmergê welaeka şexsî ye. Wela ne bo xakê ye, ne bo gelê ye. Tiştê wesa nîne. Li berhindê jî bi yek kelîme ku tê sahib bibin, şer nekin, sahib bîn û ew ji ew qewma, ew cînosîda hoya mezin ya ku ser xelkê Şengalê hatî û xelkê Sehel Neynawa hatî, li ber bêndê bî. Lê leşkerekê eqaîdî baya yanî îdeolojiyeke wetenî hebaya ev tişte nediqewima. Ca lêre muşkîla me ew e yanî muesesatê ku li Başûrê hatiye damezrandin wela a wa muesesat heme girêdayî şexsê ye. Vêca ev ji muşkîleke here mezin e. Ev heyameke propaganda hilbijartinê geleka xurt bî. Bêguman ew ên ku xwedî dest xwedî deselat in, xwedî pare ne, xwedî dezgehê ragihandinê ne dikarin propagandeka yanî qelebalix bikin û têkirin jî. Lê dema mirov berê xwe didê, mirov projeyekî civakî, siyasî, rêvebirin, perwerde û heta duwayê, tenduristî û heta duwayê mirov nabîse li wê derê. Tu jî wiha yanî çavdêriya te jî eynî tişt e û çima proje nîne û kes jê napirsê yanî bo we proje nîye ji bo ewê din. Yanî ji bo vê hilbijartinê bi wan salê têne kirin ber ku hilbijartinek dibêjin qonaxeke gelek giring e lê paşê ez ê pirsyara qonaxa giringiya vê bikim belê. Yanî wek ku mirov temaşe dike li Başûr yanî mewzûê proja Zor qise têne kirin, wade têne dan, yenî çi zor tête gotin. Lê hemû kes dizanî û xelkê yenî yê başûr ji başî kare yê têgeştê ku ev e yenî mewsimê dirûya ye, feslê dirûya ye. Hemû dirû kom dibin ev e. Ku wextê hilbijartinê hat dê kîsê yan telîsê xwe dê heme dê dê yanî we tiftê diye dirû ye yanî min ne bawer e ku gelê Kurd bi hîç şêweyekê bawer bike. Bes yanî çi çare nîne ku va yanî dê çî dê dengê de li bêçareyê dixwe. Bes ku tu bêjî mewzûê proja. Tiştê wesa nîne û eynî şekê dîş heye lêre. Yanî ew hêzêd ku xudan lîst in, yanî lîstêd xwe hene û kandîdêd xwe hene û yanî wesa tê diye ku vehemiç wekû lariyek e tête kirin beynî desthilatê û beynî va ehzaba. Lê muareza heqîqî li wicûd li Kurdistanê bû nîye. Evêd ku em dibînîn yanî xwe kendîd diken û têne pêş û yanî ew wesa di new'a tefahumek li beynî va û desthilatê ya heye ya heye. Bes wisa xwe nîşê de da milet bête xapandin. Em dijê yê desthilatê niye yanî zor neqda desthilatê tête kirin, krîtîka zor tête kirin. Bes xelkê Kurdistanê gehîştê wê qenaetê ku ev tişt hemû wekû yanî mesrehiyek e. Yanî bawerî bi vê tiştê niye hel esas e be. Belê. Lê lê em wextê berê xwe deyne hilbijartinê berî niha mesela hêzên opozisyonê şiya xelkê li derdora xwe kom bike û di hilbijartinê di vê dawiya Iraqê jî de me dît hindek hêzên nî hatine meydana siyaseta Kurd li Iraqê. Yanî tu bêjî ev hêz ne taban hindek ji wan êdî êdî paş de çûn neşiyan Ew soza ku da berdewam bin, ew kar û ew karwanê ku dest pê kirî neşiyan bigihîne bi ku dibêjin qonaxa dîwayê. Lê hindekê dî niha derdikevin û em bînin navê wan yanî bi şiklê cuda cuda. Yanî hindek li wan proje ji dibêjin me projeyê me jî heye û hindek ji wan li ser dixwazin li ser dîrokê Proje xwe li ser dîrokê ava kirine. Lê em dizanin niha ev nifşa niha ku vê deselatê bi rê ve dibe yan ku wê rê ve bibe yanî nifşeka nû ye. Mexseda min umrê wan kêmtir e gelek ji umrê wan kesên ku pişta xwe bi çi ve girê dabû, pişta xwe bi wekû dibêjin legalîze yan ku şer'iyeta Çiya yan şax ve girê de. Ev yek. Ya duan wextê mirov berê xwe dide tê, ew endamên serbixwe gelekê zêde bîn. Em zanîn hindek li wan bêguman hizbê xistine nav de, lê hindek kesê heyn bi rastî însanên gelek xwazyar in, xemxorên civakê ne, dixwazin xizmeta miletê xwe bikin. Yanî tu bêjî ev rêxistinê nî yan ev hêzê nî ku têne meydanê digel van kesên ku welatparêz in, xemxorê miletî ne û digel ev kêmasiyê ku bi salan e tên jiyandin, nikarin yanî wê hevsengiyê biguherin yan jî bi kêmanî yanî hindek bişoqînin ji bo ku yanî qonaxeka nû bête pêş. Çunke xelk gelek hîviyê xwe bi vê qonaxê ve girêdayîn yanî. Qonaxê nû gereke gel jî yanî destekê bide û piştevaniyê lê bike heta ku bikarin ew qonax bikevîte hereketê, bikevîte bizav û tevgerê. Belê. Tu zanî yanî bo gorankariyê bineretî li Kurdistanê ez dibêjim firset hebû wextê Newşêrwan Mistefayî. Ew yanî gel pişta piştgîriya we dikir û cewê am yê Kurdistanê di gel Iraqê cewekê zorê pozîtîv bû û eynî wextîş yanî Newşêrwan Mistefa bi xwe bernamec hebû, programê xwe hebû, meşrûayê xwe hebû. Bi rastî Karekê baş bû yanî hemû ewamilê serketinê peyda bibûn li wê derê. Lê mixabin neçû ta dawiya projet xwe. Dîsa li nîveka rê zivirîn çêbû û têkelî desthelatê bû li vilayû li wilayû. Welhasil bûye sedmeka geleka mezin. Bo gelê Kurd peyda bû li vê yanî li vê gorankariya xwe ya radîkal. Şexsek beriv şorişgêriyê û gorankariyê bineretî li Kurdistanê bibin wirde wirde çûf rêza desthilatê. Yanî bûye sedemekî zor mezin. Ca li wê sedemê ev rojya diyeme jî yanî xelk yanî hêşta nikariye li jêr egera vê. Vê şokê yanî şok bû, vê şokê careka dî xwe ragirî teve. Niho ku yanî mêşnî ez li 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 welatê bîm, yanî hindî min şiûr kirî gelê Kurd yanî sîqe bi endamê dikûn nemaye, ehzabê dikûn nemaye. Bi evê ku niho têne pêş xalib yan endamê perlemanê bûye yan tacirekê mezin bûye, bazirganekê mezin bûye. Yanî hemê dewlemend in. Ev yanî çîna dewlemend ya ku niho xwe bi muarize danê ew mîsdaqiyet û ew bawerî xelk pê nake. Lê xelkekê dî jî heye li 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 welat e. Ew neçûte nav vê dewlemendiyê û yanî lezet û qesr û yanî eqarat û dewlemendiyê yanî bazirganiyê mezin û ev çi negeştine wê û asta yanî ta radeyekê mumkîn e feqîr bin. Lê museqef in. Yanî wa projê xwe yê hey. Yanî min dîtin ew yanî behseka. Wa yê dest pê kirî wirde wirde û bi reya min wekû ew alên bi îngilîzî kelîmeke grassroot. Belê. Yani pêqehîmî. Belê. Yan ku belê tovê xwe. Tovê xwe baş yê çandey li erdê xwe û wirde wirde berif Yanî geşebûnê yê çin û. Yanî ev nîşanek baş e. Ez ê tiştekî ke ser zêde kim. Yanî taben bi tola siyasî ez behs dikim. Yanî Goranê di wextekî de yanî bû ya duem û bi heqê xwe bûye. 25 kursî li parlemanê înan bi heqê xwe û ji bilî ew ku tiştên gel hatine kirin. Lê dema ew sozê ku dayne gel neşiya pêk bîne û beşek ji desthilatê Nerîne nerînên ku têne bîstin dibêjin gel, dengder, tola xwe ji goranê vekir û niha goran pir çûye paş. Yanî bêguman mirov naxwazît hêzek ku xizmeta gel bike li sahê dûr keve. Her çi hêzek bê wextê têt yanî guhartinekî çêdiket. Lê ke nekarê berdewam bê, wî wextî dibînîn ev tecrûbe me li Başûrê Kurdistanê. Yanî tu bêjî ku yanî gelê me ew 25 deng yanî gelek bûn zanî 25 parlamentar yanî bi dehan û renge bi sedan hezar deng bin. Yanî hêşta ew deng herên mayn yanî. Yanî eger yan yê Bijînê Trawistan hêviya firsetekê ku dengê xwe bidin yan jî yê belav bên ser hizbê dîke. Yanî ew dengê dimayîn. Yanî tu bêjî careka dîke ew deng tola xwe, tola siyasî li van hizbê deselat nekin. Yanî bibine hêzek ku bişên hindek hevsengiya wext behs dikir ya nexşê siyasî li Herêma Kurdistanê biguherin. Tu dizanî yanî lêre yek tişt ez bêjim divê em zor bêxîne ber çav. Ev jî ev e ku yanî desthilat bi xwe dizanî çawa miletê xwe bixapînî, çawa xelkê bikirî, çi bi tirs, çi bi pol, çi bi mensib, yanî vê desthilatê esalîb yanî hemî emrazê Kirîna mesela pare bê hed yê zor e. Ev ji muşkîleke here mezin e. Yanî ku li her cihekê pare zor bû, boş bû, bê bê hed û bê hesîb û reqîbî jî bû, yanî gendelî tiştekê zorê tebîiyetê bî û tu dikarî her kesekê kirî. Yanî mewzûê gendelkirina komelgayê Textît bûye bi reya min. Yanî pîlaneke, programeke ku vegele wê bi wê radeyê hişyar nebî ku bikarî me lade li me dûr bêxî li deselatê. Yanî program heye hatiye bikarînan. Yanî grûp çêkirine, ehzab çêkirine. Xelk han daye lewla biçîte xelxulê bike, biçîte nav filan e, biçîte. Nav vê komîtê biciyê. Yanî heta komîtê ku dengdan û tiştê yanî esas lazim e zorane cî baya. Li wa nav wa komîta xelkê xwe yê hebû yê kirî yê ew bû. Yanî lêre desthilat ta pê çêdibî nahêlî gelê Kurd bikevîte wê rewşa hişyariyê ku bikarî desthilatê bigorê. Yanî textîtek heye ku vegele li vê çalê dernekevî. Vêca lêre xelkekî heşiyê hişyar yê wirde wirde dizaniyê çalê de û bawerî bi desthilatê nemaye. Erê yanî hewl hene, hewlên baş hene yeter. Lê yek guhdariya nerîn te bike dê gelek reşbîn berê xwe bide te vê hilbijartinê di wextekî de gelek xelkê hey Ku bi geşbînî berê xwe dide tê û dibêjî dibe ku ev gava yekê bê ku hindek desthilatê, sinûrê desthilatê teng bike. Nizanim ev nêrîna dirist e yan ne. Belê. Ne yanî qisa we zor rast e. Lê yanî min mexsed lêre çi ye? Lêre tu dizanî divê em hêvkeyne gelê dî. Gelê dî eynî yê ketiye derava ku niho em tê de. Desthilatekî ya xwe çespandî diktatoriyeteka yanî mîratgirî ya ya damezrandî ku re li neviye heme yê de. Lê gel yê rabûyî gel yanî kol nedaye ser şor nekiriye. Min ew meqalê exîrê yê ku min nivîsî min behsê gelê Endonezyayê kirî. Çawa gel Ku çite şeqamê zor çiş dibête gorîn. Lê gelê ku di mînî te ve di programê desthilatê de di desthilatîş ke textît û plan gêriyê li hilbijartinê dike menhewa bi şikilekî wisa kiriye ku geleke gel nikarî rizgar bibî li wa yanî wê şûn lê gelê ku yanî bizanî desthilateka yanî yeketiya gelê bête girêdan hişyariyê gelê peyda bibî û gel bi xwe îmanîş bi bawerî bi xwe hebî ku bi şeqamê yanî heta bi aştî ha min qet ez nabêjim biçî tiveng û texrîbê û tiştê wesif ne ez bike yanî gel yeketiya xwe dirist ke nîv milyonek li Hewlêrê bikevite ser şeqamê. Ew ew ke gotî ev nexşateya rê ye ez navê lê dikim. Ewa te dotara gotara xwe da ya jiyaneka giran. Belê. Belê. Dikarî hêşta vekeyve wê nexşê yanî çi bête kirin ji bo ku gelê me yanî bi şêr bibîte hêza gel em behsê hêza gelê. Belê. Yanî gel Piştî 32 sala xwe pîviya kesê nehêlî. Erê filan kes me deng dayê çiştek lê yê dî me deng yanî tecrûba gel heye gel deselatê. Ev tecrûbeye derket faşil e. Yanî herêm deyndar e. Herêmê sibeta xwe nehêşt. Herêmê rêz li gelê xwe negirt. Bi hezareha kesê li camîa yanî derketî û şolê nabînî. Meşa zîrae meselen çandî li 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 mentîqê ev roj tu heme tiştê te yê li Tirkiya tê yê li Îranê tê yê li cihê diyê tê tu yanî te te neşiya zîraeyê zîndî bikê eve li li welatê. Welhasil nuqsanî zor in. Ê gel gelê zîndî diviya bêjî bes e. Bawerî bi desthilatê nema rêdiyê tey. Mesele ev e yanî gel rêya xwe vebînî, sîqe bi xwe peyda ke, yeketiya xwe dirist ke, gorankarî zor bi sanayî ne. Gelek bi sanayî ne. Yanî wek ku em tesewirê dikin. Bes rêya ku gelê girtiye ve xwe, di rêya întîxabata de, hilbijartina de, di gel va Yanî rûviyê desthilat zor zehmet e. Çunkî tiştekî jî da bîra me neçî mesela hilbijartina. Hilbijartin ne desthilat e û gel. Lêre hilbijartin Tirkiye tedexulê dike, Îran tedexulê dike, Iraq tedexulê dike, xelkekî dî zorê tedexulê dike, Îsraîl tedexulê dike. Tirkiye serahet dibêjî em me pêxweş niye Mesûd bidorînî yan zeîf bibî. Li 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 başûr. Serîhen jornalîstê Tirka wan dêjin. Lê dema mirov van ev gencên ku te behs lê kirî. Yanî hemû danişgehê temam kirî bê şûgil in. Ew ên ku wekî mamosta ne û nehatine tayînkirin. Em bêjin ew ên pek kewtine, ew ên ku seqet in, wekî pêdivî çavê xwe nakin. Ew ê dibîne qurbaniyên em bêjin yên enfala û qurbaniyên kîmyabaranê û heta diwayê. Yanî ev e ne kesê li wan tiştek ji vê dest xêrek ji vê desthilatê neyîtê wekî pêdivî ku bişêt jiyana wan bi kêmanî em nabêjin biparêzî lê nexweşiyê wan çareser bike meselen yan jî jiyana wan yanî mûçekî bû peyda ke ku bişêt pê bijî. Ev e cihêl e, dixwaze malbatekê danê, xêzanekê çêke, dixwaze bixwînê, dixwaze jiyaneka rehet û tena bi ser bibe. Yê din yanî hêviyên wan ê hatine şikestin. Yanî ev e nabine hêzek ku bikarin em bêjîn bibine hêza werçerxandinê yan werçepandina vê hilbijartinê. Belê. Bê guman dêşên. Lê yanî ew kesî ku va kom diket ev e karê. Yanî ev e yanî yanî wesa hatiye dariştin siyaset li li başûrê. Îca ke em bînî du berin du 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 welat yanî wekû du welata teawiliya gel tê kirin. Du hêz in, du serok in, du hikûmet in, du emn in, du bes gel lêre ser şêwa we. Yanî serî wê şêwa. Û cihetekî jî niye yanî va her du laya kom bikete we. Paşê gîj li bîra te neçe yanî ev du berekiya ku li wê derê hey li başûr hey du berekiyeka iqlîmî şe yanî iqlîmî yen rêya dayê iqlîmî yen yê pitew dike yê bihêz dike. Îran dê dê Suleymaniyê girî, Tirkiya dê Hevlêrê girî, tiştê hû hemî ye hey li vê mewzûayê. Bo mîsalê yanî li ew ê li elem exîrê ku Tirkiya meselen leşkerê Tirk li Badîna bi şêweyeke wekû hêzeka dagîrker û nabî kesî ji dengê bike. Dê dê cihê min ê dagîr kirî lazim hengî ji bê deng be. Ne feqet Badîna ye. Yanî gileyî ya hey Gileyî ya hey ku meselen Suleymaniyê Bafilê li wê derî tehdîda wiş dike. Lazim e tu ji wekû eva bî, tu ji wekû Mesûd va yanî hikûmeta herêmê ya çawa ye tu ji dibiya û bi wi radey gudariya me bikey. Yanî ev e tişt hemiye hey. Mewzûê gelê me yê ketiye wekû em bêjin nal û bizmar e ha. Yanî zor zehmet e be lê rêyê hey. Ah, wisa dihê li ser rêya. Belê. Niha me ew vekiribe çi bête kirin ji bo ev gele êdî ev zulm û estema ku li ser vî gele ye rabibît. Belê. Bi reya min ev e ye ku ez li wê derê ji min digel zor yanî heval û biradere axift. Yanî esas ev e ye ku ev yanî newateka baş ya qiyadî peyda bibî. Ev newata qiyadî li însanê pak bin, însanê yanî netirs bin, programê xwe teqdîm ken, programê we hebî yê gorankariyeka radîkal. Yanî bi bê şoriş Şorişeka silmî ya aştîxwazane a da mumkîn bibî li wê derê û em dest pê bikeyn wehyê minesa xwe hebî û îlama xwe hebî, mirovêt xwe hebin yê nivîsînê, mirovêt xwe hebin yê tenzîmê ya û wirde wirde tecrûba Filîpîn e, tecrûba Endonezya ye, tercûma Taywan e, zor tecrûbeyê tey li beynî me. Çawa milet pê çêdibî gorankariyê bike û nîzamê xwe yê dîktatorî yan yê yanî dîspotîk a nehêlî. Ev e çi tecrûbeyê te heyî. Miletê zîndî daîmen ve tecrûbeyê te. Lê miletê Kurd Ev rêya lê girtî. Ev e çekî gelek gelekî muhîm e piraya min ku rast e yanî ez ê geştê wê qenaetê li mewzûa întîxabata. hilbijartina gorankarî zor zor zehmet in. Yanî tu dê careka dê kef yê ketiyet yariya Desthilatê, desthilatê xwe sal te divê. Tu biçe dengê bidey û hemasê û reqsa û heme çekê dê key. Esasê wî tu dê bînî encam heme her du hîzbê desthilatdar dihêne dihêne ser Yani tu bêjî ev ev em bêjîn ew tiştên ku guhartinê li ser awayê desthielî hilbijartinê çêbin yanî birêveçûn birêvebirina Proseya hilbijartinê yanî ew dezgehên nî di destê wan de nîne ew destê Iraqê de ne. Ê çavdêrê gelek dewleta dihên yanî çavdêrî dikin û her wiha çavdêrên ew rêxistinê siyasî, çavdêrên gel, rojnamevan yanî gelek alî dê çavdêriyê kin. Bêguman em dizanîn hindek tirseka veşartî heye ku ew neşên bibînin. Baş e? Bes ew tirsa veşartî wextê kes bibînê ku çavdêriya tê te kirin û em bêjîn eger pîçek cesaret hebê wextê zulm li wî tê te kirin yan ku wextê teedayek lê tê te kirin yan dengê xwe bigihîn te aliyekî dibe ku ew bête parastin. Yanî ev tiştên henê hemû nabine sedemê wê hindê ku Bi kêmanî hilbijartineka em nabijin sedê sed pak lê hilbijartineka meqûl çêbê ku ya cuda. Belê lê yedî yanî dîsa yanî bêne ser ser vê mewzûayê. Mewzûayê hilbijartinê pêş bike eynî çi ji bo me got meselen ferza denga wenye vejara denga dê li Îmaratê bî. Birine Îmaratê hal Yanî her fezîhet bûye mesela tezwîrê. Gelek gelek yanî tezwîra li wê derê hatiye kirin jî jiyan hate kirin. Dukê din dibeyne Bexda. Mewzû bi reya min ne mentiqe ne bibe êre ne be êre ne be. Mewzû tiştî hatiye damezirandin cihê te heye, cihetê mueyenê te heye. Yanî Bexda bi xwe meşakilê te li nahiya nezahetê û ewe çawa dê bo te nezaheta dirist ke. Yanî faqîdu şey'î la yu'tîhî nabêjin ha. Yanî Bexda wesayê wan zorê xirab e. Mesela nezahetê û tiştê wesa yanî tesîra dewletê îqlîmî li ser Bexda geleka zor e. Bes yanî wek ku ez dibêjim mewzûê gel dê pê çi bî dengê xwe Berz ke dê pêçî bî desthilatê mecbûrî şike. Lê bi yeketiya xwe, bi bernamecê xwe, bizanî bikevî te şeqam şeqam ya hey. Baweriya te hebî nîv milyon bes ne li Sileymaniyê. Li Hevlêrê nîv milyon bikevîte şeqamê du sê rojeka heme wez'ê mentiqê dê gorî bi carekê. Gelek spas Rêzdar Eyûb Babo Barzanî ji bo van nêrînê te pêşkêş kirîn. Hêvîdarîn jiyê te dirêj bê û tenduristiya te baş bê. Bînerên hêja û xweşdivî em hatîne dîmahiya bernameyê xwe. Şeveka xweş ya rojeka xweş û her di xweşiya de bimînin. Zor memnûn, zor spas, zor spas.